di xwekuştinê de jî kujerek heye. Sorgul şêxo. Berî her tiştî kuştina jinekê bi qasî kuştina gerdûnekê ye. Wekî şûrekî ku li exlaqê civakê dikeve ye. Dema jinek tê kuştin, an jî dawî li jiyana xwe tîne, kes li sedema wê û rastiya wê nagere. û her kes lome ji jinan dike. Bêyî ku fêhm bikin çi hat jiyîn ku bûyer gihişt asta xwekuştinê. Bêguman, xwekuştina jinan nayê wateya ku kujertunê ye. Dibe ku ev kujerek hil nagere yan guleyekî neteqîne. Lê ew her roj bi peyvekê, bi awirekê, bi bêdengiyekî yan jî bi adetekê mîna ku nav ji nifşan ve derbasî wî dibe, jinan birîndar dike. Birîndariyeke ku xwîn jê nayê. Di hinavên wê de zextan ava dike û roj bi roj ew girêk mezin dibe. Malbat şaneya herî biçûk a civakê ye. Di mezinkirina zarokên keç û kuran de hin adetên kujertiyê di zarokatiyê de diçînin bê ku bikevin ferqa wê. Newekêviya di navbera zayendan de ku ji zikmakî ve tovên wê yên destpêkê tên reşandin pê re roj bi roj mezin dibe. û ha keç ji bo xizmeta malê newekêviya di navbera zayenda de ku ji zikmakî ve tovên wê yên destpêkê tên reşandin pê re roj bi roj mezin dibe. û ha keç ji bo xizmeta malê ji xwendinê û lîstikê tê bêparkirin. Da ku kur biçe dibistanê û ji bo pêşeroja xwe bixwîne. Zihniyeta baviksalar keçan di zarokatiyê de dikin qurbana kuran. Ji lewra ji zikmakî ve keç xwe kêm hîs dikin û ji wir ve tundiya psikolojîk a li ser jinan a herî nepenî û herî kêm berbiçav ve dest pê dike. Kengî dikare bêje temam. Qêrîna jinan rastî bêdengiyê tê. Lê jin çima tên bêdengkirin? Bêdengiya ji tundiya fîzîkî, derûnî, aborî, mafê mîrasî, civakî û jiyana hevjîniyê re bi xwe kuştine. Volkan di hundirê wê de dikele û dikele lê bi bêdengiyê, girî û destanîna li ber rûyê xwe û gotina ka ez ê îro jî teamül bikim xwe bêçare dike. Wiha rê dide ku hîn bêtir û ji hêla her kesî ve rastî tundiyê were. Çareserî ew e her tiştê tê ferskirin serî jê re nehêjîne û qebûl neke. Gotina erê û temam divê ku gelek caran rastî nayê were. Pêwîst e rastî pirsnîşanê were ku gelo ez ê çima bêjim erê. Çima dixwazin min bi van gotinan bidin îqnakirin, armanc jê çi ye û bandorê wê yên demê û pêşerojê li ser min çi bin. Ev hemû pirsnîşan divê ku çê bibin, bersivên wan bibîne û pişt re biryara wê bide. Di mal û civakê de jin gelek caran tên paşguhkirin. Lê dema ku armancekî mêran hebe, her kes li dora wê jinê kom dibe û wê bi rê û rêbazên qurnastiyê îqna dikin. Ev rê li ber durxistina wê ji girtina biryaran, ji rêvebirina malê û perwerdekirina nifşan digire. Heta bersiva kî jinkuştinê dîtin divê dosya bi gotina wê xwekuştinê girtin. Ya herî girîng naskirina kî jinan dikuje, gelo cezayên xwe yên pêwîst digire, dadwerî mafê jinan diparêze, çi qasî hesab ji kujeran tê xwestin. û bi rastî çima jinên ku di jiyanê de wekî perperekan difirin, di odeyekê de xwe dikujin. Bêyî ku çîroka rastîn neyê zelalkirin, divê ku civak di nava tevgerê de be, li şûna ku jinan suçdar bibînin, li kujerên wê bigerin û bipirsin. Divê civak nebe hevkarê mêran di kuştina jinan de. Divê ku dosyayên kuştina jinan vekirî bimînin, bi gotina ku wê xwekuşt dosya neyên girtin. Girtina her dosyayekê di demeke kurt de nelêpirsîn û kujer negirtin rê li ber kuştina zêdetir jinan vedike. Li qadên ceng, şer û qadên jiyanê jin fatûreya hişmendiya mêrsalar û baviksalar dide. Lê ev ne qedera jinan e. Rapora bi navê jinkujî di sala 2023 de texmînên cîhanî yên kuştina jinan ji hêla hevjîn, endamên malbatê ve ji hêla û min û ofîsa neteweyên yekbûyî ya li ser tiryak û sûc ve hatiye amadekirin. Daneyên berdest ên di raporê de hatine parvekirin nîşan didin ku di sala 2023 de li 4 aliyê cîhanê 85,000 jin û keç bi zanebûn hatine kuştin. Ji sedî şestê van kuştinan ango 51,000 jin ji hêla hevjîn an endamên din ên malbatê ve hatine kirin. Di raporê de hatiye dest nîşan kirin ku her roj 140 jin û keç ji aliyê hevjîn an ji xizmên xwe yên nêzik ve tên kuştin. Ev jî tê wateyî ku her deh xulekan carekê jinek tê kuştin. Ev yên ku hatine belgekirin, lê yên ku nehatine belgekirin jî bi hezaranin. Rojek bêyî ku nûçeyekê kuştina zarokekê keç û jinekê derbas nebe, roj naçe ava. Rojane nûçeyên kuştina jinan di ajans, TV, radyo û rojnameyan de derbas dibe. Lê wekî nûçeyeke rûtîn êdî tê xwendin. Piştî ku hat kuştin, kes wê napirse. Naşopîne
û paşperdeya wê keşif nake. Wiha her tişt ve şartê dîmîne û kujer serbest digere ya ku civak fêhm bike. Ji bo hin jinên ku digihîjine asta xwekuştinê jî ji aliyê malbatê ve şîn nayî danîn û konê serzaxiyê nayî vedan. Malbat wê oxir nakin. Ew jin dema ku dijiya gelo ne parçeyek ji vê jiyanê bû û her kes li dora xwe dicivand. Lê çima dema ku xwe kuşt kes li dora xwe nedît û wekî ku şermek û sûcek kiriye lê hat nêrîn. Ya ku tê xwestin civak fêhm bike jin xwe nakuje. Yek û wê dikujin hene. Dibe ne bi çekek an jî şûrek, kêrek an jî amûreke cam û hesînî vê dike, lê di warê derûnî de zextên pir mezin lê dikin ku dihêle jin ji derdorê qut bibe. Jina ku dayîk û bav jê re nebin stûn, dost û hevalên wê heta civak piştgiriya wê neke û wê tenê bihêlin her çi qasî zehmet be jî dê bigêje asta xwekuştinê. Lê belê dawiya jiyanê nehatiye. Rê hîn dirêj e. Divê ku jîngeha xwe biguhere tenê. Li vir dema ku em behsa van xalan dikin, ne ku em xwekuştinê rewa dikin, lê belê divê di van xalan de civak bi taybet jî mêr, hevjîn, bav û bira xwe bikin ber lêpirsînê. Li kujerên keçên xwe bigerin. Tebisandina refleksên civakê li hember kuştina jinan hevkarî ye. Malbata keça wê xwe bikuje, çima di nav civakê de wê nikaribe serê xwe careke din hilde. Li şûna serê xwe bitewîne û civakê guhtar bike û biya civakê bike, ji kerema xwe re bilal kujerê keça xwe bigerin û hesab jê bixwazin. Bilal mafê keça xwe bigerin. Ne dema sertewandinê ye. Malbatek bikeve tevgerê wê bandorê li giştî civakê bike û ha rê li ber lêpirsînan deke. Pêwistiyên lezgîn. Pêwistiya lezgîn bi pergalên dadweriya cezayî bihêz ku ji sucdaran hesab bipirse heye. Ji bo jinan pêdivî bi piştgiriyeke psîkolojiya têrker jî heye. Divê ku mekanîzmaya xwegihandina navendên ewleyê û gilîkirinê yên ewle mîsoger bibin. Ev hemû jî girîng e ku jin bi xwe rê bibîne û tê de bawerî bimeşe da ku heta dawiya jiyana xwe birîndar nemîne. Li cihê ku birîndar bûye divê li wir li dermanên xwe bigere û bibîne. Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi dike? Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sazî û rêxistinên jinan li hember vê diyardeyî tê digoşin. Ji bo wê di nav civîn, semîner û komxebatan dene. Di duruşma parastina jin û civakê, malên jinan ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rêxistina sara û Meclisa Edaletê di 25 Gulanê de bi armanca guhertin û veguhertina hişmendiya civakê û çareserkirina pirsgirêk û dozên jinan dest bi hemleyekî kirin. Di komxebatê de ev pêşniyar hatin kirin. Divê ji aliyê rêxistina sara ve ji bo fêrkirin û perwerdeyê ku semîner ji şagirtan re were dayîn li ser bikaranîna 6 ay înternetê û bandora wê ya neyînî li ser civakê. Divê li komînan perwerde were dayîn. Divê dewreya perwerdeyê ji mêran re were vekirin û zagona malbatê were dayîn. Tensîq bi hêzên ewlekariya hundirîn û desteya jinan re were kirin ji bo vekirina navendan ji kesên ku civak wan qebûl nake. Divê navendên dermankirina kesên maddeyên hişbir bikartînin werin vekirin. Komîteya jinan di hundirê komînan de bên avakirin. Divê zagonên malbatê di materyalên akademiyan û dibistanan de werin dayîn. Erka derûnasên jin şerê ku 14 sal zêdetir e jin bi her awayî dijîn, bêguman her çi qasî dwarê erênî de gelek destkeftê bi dest xistin jî di aliyê derûnî de jî gelek jinan zirar dîtiye. Mînak psîkolojiya jinan ji şer û bandorên neyînî yên ku ava kirine li ser wê baş bibe, divê ku derûnasên jin hebin. Di asteke bilind de xebateke berfireh destpêkirin girîng e û vekirina navendên wê yên gerok pêwistiyek e. Ji ber civaka ku jin di nav de de jî zextên derûnî yên jin pê re rûbirû dimîne sivik dibîne û tedawîkirina wê girîng nabîne. Ya din dijminê jinan çavnebarin û naxwazin jin bi ser bikevin. Lewra dixwazin wê di rêyên şaş de bikişînin şaştiyan. Bikaranîna maddeyên hişbir yek ji van rêyan e. Bikaranîna hişbirê bandoreke neyînî çêdike li ser jiyana hevjîniyê. Malbat û civakê bi giştî û civakê berbê ji hevxistiniyê ve dibe. Ji lewra ev tiştên ku di jiyanê de li jinan tên barkirine. Ne ku xwezaya jinê ye. Ji bo kê şoreşeke din. Guhertina hişmendiya mêrsalar jî bi xwe şoreşeke din dixwaze. Şoreşek tenê têrê nake. Şoreşeke ku mêr hebûna jinê bêyî durîtî qebûl bike heye. Demokratîkbûna mêran di saziyên rêveberiyê de û desthilatdariya wan li malan, azadbûna jinan û saziyan û kolebûna wê di malan de jî hevsengiyeke rast û bandor çênake û seqet dimîne. Li ser bingeha edalet û wekeviyê ji hev hez bikin, hevdû fêhm bikin û jiyaneke azad di welatekê ku hûvînê azad bikin de ava bikin. Li ser bingeha edalet û wekeviyê ji hev hez bikin, hevdû fêhm bikin û jiyaneke azad di welateke ku wêne azad bikin de ava bikin.
Ji bo cîhaneke jin tê de êdîneyê kuştin tê bigoşin. Da ku hûn bersiva rast çima jin tên kuştin û naxwazin bijîn bibînin.